لپارێزگا حەسەکێ ئەزمونên refa nihan û 12 yên materyalên rêveberiya xweser û yên rejîma berê dest pê kirin. Ezmûnên materyalên rêveberiya xweser li gorî sîstema wê tenê wê xwendekarên serbest bin. Ezmûnên materyalên rejîma berê jî yên xwendekarên giştî û serbest in. Hejmara xwendekarên refa 12 serbest yên rêveberiya xweser ku ezmûnên xwe lê 11 navendên li bajarê Qamişlo û Hesekê û Dêrikê pêşkêş bikin 2706 xwendekarin. Li gorî agahiyên ku nivîzgeha ragihandinê ya Mudîriyeta Parêzgeha Hesekê danema, li 57 navendên li bajarê Qamişlo, Hesekê, Dêrik, Serêkaniyê, Şedadê û Tilkoçerê 14425 xwendekarên refa nihan pêşkêş dikin. Li heman navendan 18 xwendekarên qonaxa navîn a şerîayê ezmûnan pêşkêş dikin. Ezmûnên refa 12 zanistî û wêjeyî ya materyalên rêveberiya xweser îro dest pê kir. Di şeşê hizêranê de wê ezmûnên refa nihan dest pê bike. Her wiha bernameya refa nihan û qonaxa navîn a şerîayê ya materyalên rejîma berê îro dest pê kir. û yên refa 12 jî şeşê hizêranê dest pê bike. Qonaxa birêvebirina ezmûnan bi komîteyên hevbeşiyên girêdayî Mudîriyeta Perwerdeya Parêzgeha Hesekê û nûnerên ji desteya Perwerdeya Cizîrê pêk tê. Her wiha hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê bi erka xwe ya parastinê radibin û ji bo ku xwendekar di rewşeka ewle de ezmûnên xwe pêk bînin li ber navendên ezmûnan in. Li bajarê Kobanê jî 207 xwendekarên serbest yên refa nihan dest bi ezmûnan kir. Xwendekaran ji saet 8 sibihê ve perê xwedan dibistana Şehîd Seydo ya li bajêr û dest bi ezmûnan kir. Ezmûn wê heftiyekê dewam bikin.